Em jî wek heyetekê ji Ewropa em hatin Şingal. Me xwest em tevlî vê cejnê bibin. Cejna Çarşema Sor an ku cejna Nîsanê tê binavkirin. Bi rastî ev çend roj em li vê dê na careke dê ji ber ku her tim heger mirov di şûn de bizî paş de herê Gelek cara her di dema cejna de, her dema rojiya de, her dema ku civaka Êzidî hatiya astekê ku karibê hêdî wê bandora fermana 73 ya li ser xwe bavêjê di aliyê Psîkolojîk de em bêjin tim êrîş û zext tên kirin. Eva îro çend roj in ku careke di cêşên Îraqê ku bi rastî jî me gelek cara gotî ku di sisê tebaxa 2014 hem cêşên Îraqê û hem havalbendê wan ku wek em bêjin Partî Demokratî Kurdistan ku bi xwe jî di vê Şingal de serwer bûn. Got di bin serweriya wan de civaka Êzîdî di sisê tebaxa 2014 rastî fermanekê hat. Ê bi rastî pişta xwe dan vê civakê û ev civak bi fermanekê rû bi rû hiştin. Îro çi dêjin piştî ku em bêjin bi hevqa bedelê giran got civaka Êzîdî careke di piştî wê fermanê xwe komî ser hev û di dikir. Got xwest ji Şingalê got careke di wek gotineke bi kurdî heye got bi xweliya xwe xwe îdare dikir. Carek di xwe komî ser hev û dikir, xwe bi rêxistin dikir, sazî xwe ava kirin. Hêdî hêdî civak berê wê vegera wê ji bo Şingal yanî ê ku koçber bûbûn hêdî hêdî vegeriyan welatê xwe an ku em bêjin Şingalê ji ê ku ji kampa hatin ê ku em bêjin li van derdora wan koçber bûbûn. Komî ser hev dibûn ku carek di ev civak karibê xwe îdare bikê. Mixabin îro qaşo hikûmeta Bexdad û bi zextê mala Berzanî ê helbet ê ku zexta jî li mala binamala Berzanî jî dike her kes dizanê ku dewleta Tirkiye xwazin careke di vê civakê piştî van bedelên giran vê keda ku hatiya dayîn xwazin careke di vê civakê bêmoral bikin tevlîheviyekê li herêmê derxin da ku em milet carek di koçber bibê an ku em bêjin rehet nebê. Bi wê pêwanê eva çend roj in careke di êrîşê em bêjin dewleta Îraqê zextê ku tên kirin li ser civakê dixwazin carek di vê civakê bi qirkirinekê ango bi koçberkirinekê rû bi rû bihêlin. Ê niha bi rastî yanî divê di vir de Tenê hurmetek bê nîşandan ji bo vê civakê, ji bo vî gelî, yanî di va rojên wisa taybet de ku çawa berê beriya niha jî em bêjin hem di tebaxê de ku meha tebaxê li gorî em bêjin Kurdên azad ango ji bêjin ji bo gelên azad ku meheka pîroz a di şehadeta Mam Zekî em bigirin û heya bigihê şehîdê me yê herî dawî havalê azad taybetî jî havalê Merwan Bedel ku çawa di rojiyê Êzî de havalê Merwan Bedel êrîş kirin şehîd xistin li gel zarokê wî Her kesî dî li ber çavê dinyayê teva xwe ya bû. Ê îro careke di ku em bêjin em niha di amadekariyê cejna Çarşema Sor de na, civak wisa haziriyê xwe dike. Yanî bi rastî ev çend rojê me em hatina li vê qadê na, her kesî wisa bi coş dest amadekariyê xwe yê cejnê kiribû. Ê careke din niha ev cêşên Îraqê dixwazin Vê şahiyê ango vê cejnê asteng bikin yanî tevlîhebiya derxin ê helbet em vana jî em wek provokasyona dibînin. Yanî heger rast hikûmetek bê, heger rast dewletek bê divê ne wisa bi kî nêzî civaka xwe bê, ne wisa bi kî nêzî gelê xwe bibê. Yanî wexta mirov li wan dinerê ji ber ku em bi xwe bûn şahid dema alozî Li li Dugurê li asayîşa wir derket, em bi xwe rastî wî hatin. Yanî mirov didît wisa weke kînekê, weke haciziyekê heya. Ê mixabin ev ne karê dewleta ye, ev ne karê em bêjin kesên wisa xwedî erk in ku karibin vê civakê biparêzin an jî gela biparêzin. Yanî wisa bi şiklekî kîn, hadizî. Ê diyar e ku di piş wan de ango gotinek me bi kurdî heye di piş perdê de kesên ku wan cûda bi rê ve dibin hene. Helbet em jî wek civaka êzîdî ne alîgirê şer in. Em ne alîgirê ê em bêjin xwîn bê rijandin. Wek em dêjin mafekî xwezayî ya. Mafê parastinê mafê her kesî heye ê êzîdiya jî wisa. Wek gum dêjin civaka êzîdî neçûyî şerê tu kesî nekiriya. Neçûya tu dewlet îşgal nekirina. We li vê derê ciyê wan a ku bi hezarê sala hastiyê miriyê wan li vir in, civaka wan li vir in, bav û kalê wan di vir de ne, axa wan a. Yanî civaka êzîdî nikarê bê axa şinga jiyan bike. Bi wê minasebetê jî ev civak mafê wê parastinê heye ku îro heger tu rast bêjê ez ji bo parastinê dikim, Fermo Keremka ku îro bi deha baregehê Tirka ku îro Başûrê Kurdistanê, Îraq, îşgal kirina, îro ro bi nava rojê tên êrîşî hem Şingal dikin, hem herêma Medya dikin, hem ez bêjim Qandîlê dikin. Ma ev tev di bin serweriya Îraqê de ya. Heger tu bêjî ez dewlet im û ez qebûl nakim yanî ez hema weka dewlet, weka onur tu bêjî ez hema wî wextî Keremka fermo bêja Dewleta Tirk dengê xwe lê bike bêje tu nikarî vî sinorî derbas bikî. Û di aliyê din de heger em bi giştî rewşa Iraqê bînin ber çava, ji ber ku bi rastî em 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 jî heya astekê bi giştî Iraqê nas dikin yanî em çûna ji Bexdad bigira heya Başûrê Kurdistan, heya hinek em bêjin Mûsil, werhasil gelek Kerkûk, Em vana teva çûna lê geriyana berê jî em diçûna û em îro jî digerin. Yanî ciyê herî bi ewle, ciyê herî aram ku tu karibî lê jiyan bikî, wekhevî lê heyî Şingal a. Ê baş a, em teva dibînin ku ro bi nava rojê êrîşî Erbîlê dikin, êrîşî Bexdad bi fûza dikin, nizanim li êrîşî Maxmûr dikin, êrîşî nizanim ku derê dikin. Tu çima naçê wir naparêzê lê tu bêje ez ê Şingal biparêzim. Yanî bi rastî di vir de lîskik heya li ser vî asasî taybetî di va rojê pîroz de di va rojên ku bi rastî jî kê civaka me wek hûn dêjin di rojê wisa taybet a aşîtiyê dixwazê wekheviyê dixwazê banga me taybetî ji bo Hikûmeta Bexdad got nê lîska Mala Barzanî, nê lîska Tayyîp Erdogan, serweriya Partî Demokratî Kurdistan ku niha tê kirin bina Mala Barzanî na, Mala Barzanî eva rastiye xwe ya ketina rêya xiyanetê. Ne em biya dêjin her ke çapemenî ew dikin. Ti dinerê Mala Barzanî malbata wî bi milyona dolarê wan Malê wan li Amarîka, li li Dubayê nizam li ku derê derdikevin. Ê eva wextê mirov vêya dibînê êdî tê famkirin ku armanca vê malbatê ne Kurdistan a. Armanca vê malbatê ne Yekîtiya Gelan a. 2014 jî em li Başûrê Kurdistanê bûn. Yanî Nêçîrvan Barzanî bi xwe îsyan dikir. Lav lav dikir gazî havala dikir digot werin me va. Her kesî dît dema havala çûn bi wan va li Maxmûrê Barzanî bi xwe çû ba havala spasî kir. Û îro tu çi dikê? Îro dêjê rê hevkarî bi dewleta Tirkiyê re dikê, dêjê were Şinga lêxa, biçe li Qendî lêxa, nizam biçe ha bika. Yanî bi rastî jî kê ev ne exlaqê Kurdewarî ye. Ev ne axlaqê însanî û mirova ye. Divê di vir de taybetî mala Barzanî li xwe vegerin. Yanî bila vê xiyanetê nekin. Bi rastî çi dibê bila bê ji ber ku heger îro Şingal em bûna xwedî asteka ku îro meclisê me ava bûna, saziyê me hatine avakirin, rêxistinê me hatine avakirin, Wê zû bi zû kesê nikaribe vê îradê bişkênê. Ji ber ku bi rastî ez dixwazim ji bo Şingal taybetî vê bêjim, banga me ji bo gelê me Şingal. Tiştekî ku piştî sisê tebaxa 2014 tiştekî ku em winda bikin wê tune bê. Em çi bikin em qezenc dikin. Ji ber ku me dît hebûna êzdatiyê, azadiya êzdatiyê wê di Şingal de bê. Û divê ev îrade were parastin. Taybetî malbatê me, kesê xwe naskirî, kesên welatparêz. Divê li hemberî van kesa tekoşîn bikin ku ji bonî ku van ji vê xeletiyê vegerînin. Yanî yanî tu lukseka me taybet tune ya. Heger îro cêşên Iraqê yanî wek ku me destpêka axaftina xwe jî got werin vê derê saldirmişî namûsa vê civakê bikin û hinek kes bibin tamaşavan tenê lê tamaşa bikin eva xiyanet a. Yanî çi dibê bila bê, divê hem yekîtiya gelê Kurd çêbê, hem ya civaka Êzdî çêbibê, incik bi vî bi vê sebebê em karibin xwe azad bikin, em karibin bibin bersiva fermana 73 a. Bi vê minasebetê em careke di cejna gelê xwe pîroz dikin û em hêvîdar in ku ev Cejna Çarşamba Sor bibê cejna aşîtî, aramî, wekevî û bibê minasebeta Kongra Netewî ya Kurd û Kurdistanê çêbibê û bibê dawiya xiyanetê.